Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette dehe. Ya Xudan em te şikir dikin ji ber ku tu me rûbirû kom dikê li dûr şûrê xwe. Ge em gor şûrê te bin, ge em navî te bilind bikin ya Xudan. Tu her deqokê û her wextekê tu bilind i, tu tim bilind i. Ya Xudan hiro em tên li pêşiyê erşî te dişkên û em dilî xwe ji te re vedikin. Ya Xudan Te çû şagirtê xwe veqetandin, tu vî şebî gî veqetînê û tu hûnê cem xwe di heto gor şorê te bin, gor nirînê te bin ya Xudan, ji ber ku tu Xwedêkî hezkirinê ye, tu ne Xwedêkî şerê ye. Tu Xwedêkî hezkirinê ye, ger ê hezkê, ê te naskê ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Mesîh şagirtê xwe dew dide wesandin û ji siltanê xwe do wan ginexweşa û êd zeîf rehet bikin û rihê di pîs derxînin. Navê şagirtê di Mesîh hevnabîn. Ê yekê Semeon ê vê ro digotin Bitros. Û Endreus birokê wî, û Yaqûb lowê Zebedî, û Yûhenne birokê wî, û Filîpos û Bertelmews, û Toma û Mette ê Eşşar, û Yaqûb lowê Helfe, û Lebbeus ê vê re digotin Teddeus. Û Semeon û Yehûza Îsxaryûtî ê Mesîh teslîm kirî. Mesîh şagirt şandin û emir dan wan û got, Di rêkê netewîyo de merin û bajarê Semîrîyo mekevinê. Lê belê herin nov berxê di Îsraîlê ê hindo. Wextî guhînderin bi wan re bibên padşayê ezmên nêzîk bûye. Nexweşa rehet bikin û miriya rakin û ê ebras pak bikin û rihêt şeytên derxînin. We beloş bir beloş bidin. Ne zêr û ne zîv û ne nihas bi xwe re ro mekin û xwardinê rêkê bi xwe re ro mekin û ne di toqkinc û qundro û çûo dest xwe mekin. Ji ber ku î bişixilê li yoq xwardinê xwe ye. Wextî guhûketin bajarekî yan jî gundikî, Molek li yoqê bibînin û li wir bin heta hûn ji wir derin. Wextê hûn ketin molê silomê pêdin. Wextê gi wê molo li yoq silomê we bê, silometiyê we yê li ser wê molê bê. Û ger mol ne li yoq wê silomê bê, Silomê we yê vegerê ji we re û îwe qebîl nekê û gil we nenê, ji wê molê yan jî ji wê bajarî bi derkevin û tozê lingî xwe doşînin. Bi rastî ez bi we re dibêm, di royê qiyametê de wê bajara ê Sedom û Emûra xirabtir bibe. Noko ez we wekî miyo dişînim nov giro. Wekî moro boqil bin û wek qimriyo pok bin. Lê belê xwe ji xelkê biporizin. Ji ber ku hewno ê we teslîm mehkemê kin û di mehkemê de ê li we xin. Û menê novî min ê we bi dest waliyo û podşo din. Wextê ku hûn dan dest wan mefkirin hûn kê çi deng in. Ji ber ku di wê wextê de rihî bovkî we ê di we de denkê. Birak ê birakî xwe bi kuştinê dê û bavik ê lawî xwe bi kuştinê dê û qiçik ê li hember dik bavkê xwe rabin û wan bikujin. Menî novî min kes we qebîl nake û kî heta dawiyê bisebirê ê xilas bê. Û guhên ji vî bajarî qewtandin herin bajarekî din. Bi rastî ez bi we re dibêm, hûn bajarî Îsraîlê temam nakin heta li wî mirov tê. Ji ber ku şagirt ji mamostî xwe ne mestir e û ne jî ozeb ji axî xwe mestir e. Gerek şagirt wek mamostî xwe bê û ozeb wek êxe bê. Gi bi xidanî molê re gotin Beelzebûl yanê serekî şeytan o, ma eceb êkê bi molê giştikî re bibên çi? Ji ber vê yekê ti cara ji wan metirsin. Çimkê tiştî veşartî tune ye û ê oşkere bibe. Tiştî di şevreşiyê de ez bi we re dibêm, hûn di ronahiyê de bibên. Û ê di qiloqî we de hotî gotin oşkere pê deng in. Î konê bedenê bikujê jê metirsin. Çimkê hew nikênê rih bikujê. Lê belê îkonê rih û bedenê di orî cehnimê de bişewitînê ji wî bitirsin. Du çîk bi perokî tên firotin. Lê belê yek ji wan vê emrî Xwedê nakeve erdê. Heta porî serî we hatî hesibandin. Ji ber vê yekê metirsin. Çimkî hûn ji çûkê ezmên bi qîmettir ne. Her kes li pêşî xelkê bi min denkê û min qebûl kê, ez ê jî bi wî denkim li pêşî bovkî xwe yî li ezmên. Lê belê î min li pêşî xelkê eynkor kê, ez ê jî wî eynkor kim li pêşî bovkî xwe yî li ezmên. Mefkirin ez hotim silometiyê hûnim ser erdê. Ez ne hotim silometiyê hûnim lê belê şûr. Ez hotim mirov li dijî bovkê derxînim. Û qîzê li dijî dêkê. Û bûkê li dijî xosiyê. Û dijminî mirov xwedonê molê gêndiye. Kî ji dêkekê yan jî ji bavkekî ji min pirtir hez kê, hewa ne liyoq min e. Û kî ji lowekî yan jî ji qîzekê ji min pirtir hez kê, ne liyoq min e. Û kî xoçê xwe bi dest xonekê û li pê min netê, ne liyoq min e. Û ê li jiyanê xwe bigerê ê hindo bikê. Û ê jiyanê xwe menê min hindo bikê ê bibînê. Û ê we qebûl kê min qebûl dikê. Û ê min qebûl kê ê ez şandime qebûl dikê. Û ê pêxemberekî bi navî pêxember qebûl kê, hewa heqî pêxembertiyê dibê. Û ê merîkî pak bi navî pakbînê qebûl kê, Hewa pakbînê distînê. Û kê kosa ku avî sar do vanê çûçik, bi navî şagirtikî, bi rastî ez bi we re dibêm, heqî wî notê hindokirin. Ge pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê. 00 9 6 1. 71 93 72 67.